Balafirgeha Qamîşlo ya navdewletî êdî bû para Kurdan. Yanî êdî wê Kurd wê balafirgehê îdare bikin, bi rêve bibin. Rêveberiya xwe ser vê yekê dibêje. Dibêje wan balafirgeha Qamîşlo nûjen kirine, nû kirine û ji niha û pê ve balafirgeh hem di warê aborî, maddî hem jî di warê îdarî de wê girêdayî encûmena cîbicîkar ya rêveberiya xweser be. Ji dema ketina rejîma Esed ve balafirxaneya Qamişlo ji kar ketiye. Berî demekê dîmenên wê balafirgehê gihîştibûne Rûdawê, hûn dibînin ev ew dîmen in. Li ser wê bi zimanê Kurdî, Erebî hatiye nivîsandin. Her wiha bi Suryanî û Îngilîzî jî li ser balafirgehê navê wê hatiye nivîsandin. Ew jî dîmenên wê balafirgeha navdewletî ya Qamişlo ne hûn dibînin ku bi zimanê Kurdî û bi zimanên din li ser nivîs heye. Berê bi dema hikûmetê de yanî dema Beşar Esed de li ser wê tenê bi zimanê Erebî û Îngilîzî navê balafirgehê hatibû nivîsandin. Piştî sê rojan ji girtinê Asayîşa Giştî ya Hikûmeta Sûrî ciwanê Kurd li gundewarê Helebê ku hatibû girtin azad kir. Navê wî Xelîl Sefer e. Berî çend rojan ji Swêdê çûbû bajarokê Til Erranê ji bo ku serdana malbata xwe bike. Vîdeoyek belav dibe hûn dibînin ew ew vîdeo ye. Di wê vîdeoyê de stranek li ser Hesedê tê gotin ew jî li wê stranê gudarî dike. Dema wê stranê dibêjin yekser asayîşa hikûmeta Sûriyê wî digirin lê îro serbest hate berdan. Temaşevanên hêja berî heft salan bînin bîra xwe min çi ji we re gotibû. Binêrin. Berî heft salan min gotibû Efrîn di dilê me de ye. Em ê tu caran Efrînê ji bîr nekin heta ku ew bindest mabe, heta ku di bin destê dagîrkeriyê de be. Yanî dema ku çekdarên Efrînê Efrîn dagir kiribûn, mal û milkê xelkê talan kiribûn, zilm û zor li xelkê kiribûn, min wê demê li vê derê Li pêşiya vê kamerayê gotibû wê Efrîn ji dilê me dernekeve, wê Efrîn di hişê me de bimîne. Efrîn ji rojeva me dernakeve heta ku negihê azadiya xwe. Êdî Efrîn hêdî hêdî roj bi roj digihê azadiya xwe. Em rojane behsa Efrînê dikin. Ji adara 2018 ve em girîngiyeke mezin didine Çiyayê Kurmênc bi taybetî di vê bultena hefte. Me gelek nûçeyên xweş û nexweş, nûçeyên xemgîn û nûçeyên şahiyê li ser Efrînê belav kirin. Li ku derê binpêkirin heba me behsa Efrînê dikir. Li ku derê dizîn heba me behs dikir bi rastî. Lê ev çend meh in em nûçeyên xweş li ser Efrînê belav dikin. Ew jî nûçeyên derketina Ereb û Tirkmenan in û vegera Kurdan e. Îro em ê behsa gundê Mîrkan bikin. Mîrkan gundekî nahiya Mabeta ye. Ereb û Tirkmen idî di wî gundî de nemane. Li ser xêrê be. Gundê Mêrkan yê ser bi nahiyeya Mabata ya herêma Efrînê hema hema ji Ereb û Tirkmenên hawirde vala bûye. Ev dîmen sibeha roja şemiyê hatine kişandin. Û bi taybetî ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Li gor zanyariyên ku tora medyayî ya Rûdawê ji nav gund wergirtine, gundê Mêrkan ji 500 malî pêk tê. 50 heta 60 malbat piştî dagîrkirinê koçber bûbûn. 40 heta 45 malbatên hawirde li gund hatibûn niştecîkirin. Niha tenê du malbatên hawirde li gund mane. Hin malbatên koçber vegeriyane û tenê nêzî 40 malbatî koçber mane. Ednan Mistefa Mûrad mafnas û siyasetmedarekî Kurd ji Efrînê ye. Wî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Heta niha ewlehiya giştî ya hikûmetê nikariye desthilata xwe bi ser Efrînê de bisepîne. Yanî emn el am dewrî xwe me'el esefîn zeîf e, me em baweriya me pê bî. Ji vê bêtir kanibe dewrî xwe bilîze û ev bi rastî yanî bac û darbirîn der kêm bûye lê hîn desthilata fe'lî ne bi dest wan e. Hêviya me kanibin yanî emniyetê li Efrîn zor çêkin, kanibin ev murtezeqê mane yanî nimûne wek Semerqend wana li Satiya ez dibêm kuştina ew kesê Hec Hesna di ustû wan de ye. Yanî ne meqûl e mentiqak wek Efrîn Emn el Am tê de ye derê nahiya şiyê dibê me hemî teslîm bir û 5 gund biçûk di bin deselata Semerqend de mane û diziyê û nêlin keserê nav mal û milkê xwe heta bi niha li gundê Rûyta û çend derdorê wê mane. Nimûne wek erebê wirde hatin berî çend roja Raj Hemaya hatine çûne li memila sîleh bi xwe re hanîne, makîne hanîne li memila malê xelkê dizîn û vegeriyan çûn Hemê. Ev dîmen jî ji ser kaniya bajarokê Şiyê ne. Hêzên Ewlehiya Giştî yên Hikûmeta Sûriyê ji çend rojan ve hewl didin çekdarên Emşat yên ku li nav gund mane, derbixin. Lê çavkaniyekê ji nav bajarokê Şiyê ji Rûdawê re eşkere kir ku heta niha ew çekdar nehatine derxistin û hêzên ewlehiya giştî bi şev ji nav Şiyê derdikevin. Çavkaniya taybet bi Rûdawê tekez kir ku benzînxane, mezreya hespan, guvaştekên zeytûnan, Dikanên gundiyan heta niha ji bo wan nehatine vegerandin. Heman çavkaniyê da zanîn jî ku gelek malên ku hawirdeyan vala kirine heta niha ji bo xwediyên wan nehatine vegerandin. Hisên Omer, Rûdaw.